Dema min got Amir Ebû Nûr zanibin ku wî şahî û kêfxweşî xistiye dilê bi hezaran keç û xortên Kurd bi taybetî li herêma Efrînê. Dawetek tune ye, şahiyek tune ye ew tê de beşdar nebûbe yan jî stranên wî tê de nehatibin gotin. Hunermendekî Çiyayê Kurmênc e. Gelekî naskirî ye, gelekî jî hezkirî ye. Hunermendekî nefsbiçûk û delal e bi rastî. Carekê min di vîdeoyekê de dît digiriya. Gelekî êşiyam, gelek jî li zora min çû. Lê dawiyê hinekan ew êşandin, hinekî jî êşiya û bêguman zeman xerab li Amir Ebû Nur qulibî. Lê maşallah vê dawiyê yanî di van du rojên dawiyê de, çend rojên dawiyê de dîsa rabû ser piyan û karê xwe yê hunerî berdewam kir. Amir Ebû Nur gelekî nas kiriye, dibe ku xelkê me li Başûrê Kurdistanê wî nas nekin, lê li Rojavayê Kurdistanê kesekî Amir Ebû Nur nas neke tune. Me hinek vîdeoyên wî anîne, piştre ji Îstanbulê Amir Ebû Nur ji stûdyo me dibe mîvanê min. Amir Ebû Nûr yan jî Amir bavê Nûrê ji Îstanbulê li gel min e. Bi xêr hatî. Hazir e? Baş. Amir Ebû Nûr bavê Nûrê te bi xêr hatî û hêvî dikim tu baş bî. Kêfxweş im ku te baş dibînim. Ji ber ku berî demekê min yanî hinekî xemgîn bûm min te di rewşeke nexweş de dîtî. Te ew rojên nexweş derbas kirin, niha rewşa te çi ye? Rewşa min ez berê baştir im. Hemdullah ji Xwedê û ji Yazdan re baş. Ez gelekî baş mana û ji berê çêtir im. Min walî min çepê felîcê lê xistibû ana baş bûm elhamdulillah. Aha selametî be selamet. Tenduristiya te baş e. Karê te yê hunerî çawa diçe? Çend sal in tu strana dibêjî, tu helbestan çêdikî, beşdarî dawetan dibî. Çend salê te bûn? Tamam ez silav ki buedim. Kerem ke. Dilxunê bi delal. Me got tew dilo tew tew. Narîn hateyî bedew bi dengê gumgumê topa ji êvar de ketî xew. Bê nan û bê zerkek dew rêz û silav û hurmet li televizyona Rodaw tew dilo tew. Wey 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 tu her hebî. Çi xweş bû. Gelekî spas gelekî spas. Ev ana derk ev ana derket. Wellahî min gelekî temaşe kir hemû tiştê te xweş in. Ew qas te zarok, gênc, pîr, ixtiyar, bûk, zava kêfxweş kirin di van çend salan te çend salan stran gotine. Çend salên te bûne. 50 sal heye 50. 50 sal e. Memnûnî ji jiyana xwe bavê Nûrê li Îstanbulê xweş e jiyan li wir dizanim xerîbî ne xweş e hûn ji hûn her gelekî xelkê Efrînê girêdayî Efrînê bûn jê qut bûn mixabin li wê derê jiyana te çawa derbas dibe? Jiyana min di mal de bi zariyê min re derbas dibin. Rehma Xwedê li diya Nûrê bê. Piştî diya Nûrê rehmetî bû bi çi kes ketim yanî. Yanî malê bêber malî bi çikê zehmet e yanî. Bes ez xwe îdare dikim elhamdulillah ji Xwedê re yanî li ser xwe sekinî mana. Zarokên dişuxulin, xwedikê min dişuxulin yanî bi çi zimanî deng kim ortaxa nizanim te zanî. Bi bi Efrînkî deng. Em ê tevî bikin bila xwe serî av kirin bi zimanî me ya Efrînî. Bi Efrînkî zimanî me ya Ef zimanî me ya Efrîn xweş e bi zimanî badî nîzan. Zimanî me ya Efrîn ew bar den dikim tim ew zimanî min ê zimanî dayîk e zimanekî li per dilî min pir bawa ye. Bavê Nûrê tu pê dihesî ku heqê te hatibe xwarin Yanî 50 sal in tu ji Kurdan re xizmet dikî. Di van 50 salan de weke tê xwestin Kurd xwedî li te derneketin? Te pirsê xwe dubare kiriba wî çêtir bû deng xweşik nehat. Min hez kir bizanibin tu pê dihesî ku yanî hinekî heqê te xwe hatibe xwarin. 50 sal in xizmet dikî ku di van 50 salan de tiştek di destê te de tune ji xeynî hunera te û û başbûna nav û dengê te. Kurd weke tê xwestin Kurdan xwedî dikaribûn xwedî te derkevin? Ege heqê min warê xwarin jî ez dibêm newetî xwarin. Millet ê min e. Ez wî tiştî ez dixwazim tu milletî min xelkê min kêfxweş bê ez wan bikene ana rûyê min kene bes dilê min î bi xemgîn e. Erê rûyê min li kene dilê min î xemgîn e. Ez naxwazim derd û êş û kulê xwe zikê alemê kim. Ev qasalê min in tim ez derd û kulê alemê dikim zikê xwe û ji ber wî tiştî jî sal û nîvekê min berda min got ez nema daweta lê dixim ne ciyê xwe de ya na. Piştî ekê vegerîma jî got ez vegerîma wa na vegerîm wa pir dirêjî nadim dikanê pirsê xwe bikê rewşa min xweş e. Elhamdulillah ji Xwedê re. Bîriya Efrînê dikî, bîriya çiya Efrînê dikî? Efrîn ji bo te çi ye? Ne tenê Efrîn warê me ye, Efrîn navê xwe Efrîn e. Kesî bîrê topraxê xwe wetanî xwe neke tune ye. Yani her kî gul xwe li ber çavê me giyayê ne ez tenê li ber çavî me giyayê. Gote bê ez bê îdim bê. Bêhtir bîriya çi yê Efrînê dikî? Hejîra. Hejîrên Efrînê. Û zeytûnê heşîn şikandî. Hejîrê me zêde xweş in, şîrîn in. Her tiştî mişmişa, henara. Ê pir bi henara û zeytûnê heşîn û zêt û zeytûna Efrîn li her dera tê naskirin. Belê. Baş e, tu tu karekî te yî nû teze heye ku em behs bikin. Yanî baş bû kêfa me hat ku te careke din tu li biryara xwe Wala berê gelek in. poşman bûyî, te careke din ketî nava xelkê ji ber ku e, yanî baş bû bi rastî. Te, te baş kir, te qerareke baş. E, Wala tamam şorek heye dibê mera ji bo xatirî xatira de rê serdînî gawira gelek hevala telefon bikin xwedê ji wan razî bin wek Sefqan wek Mehmûd Ezîz wek hevalê me hene gelek in telefon kirin ku ne ji heqê te tu hunerê berdê gelek hevala ji Efrînê ji her dera telefon min kirin got linkê Şorê te tu dikê her stranek min nifûsê Efrîn pê vaye. Gi çemeke, gi dareke, gi bîreke, gi çiyake, gi çeme. Gi bî her tiştekê Efrînê di kilamê min de ne. Yani nifûsê Efrînê pê vaye. Li her derê li kujan warî hew stran werê yanî gotin û gomenşûr bê xuya dike ev ev kilama kilamê Efrîn e. Heta Hesen û anaka Hesen û li Tirkiyê ana li vir li cem menşûr bûye. Her ku derê Hesen û ji xwe distirên dengbêjin vir o hunermendin ê vir. Ana ku edwêm Hesen û berê xwe da koşê Deveyolê. Koşê Deveyolê li cem tê naskirin gî nas dikin. Yani her kulamek min elan tiştek ji Irfîn tê daye. Rast rast. Bavê Nûrê ez pir kêfxweş bûm, pir kêfxweş bûm. Me xwest bikin te bikin mîvanê Rûdawê ji ber ku rojên nexweş ser te re derbas bûn. Tu bizanibî dilê me bi te re ye û kêfa me gelekî hat bi rastî ku tu careke din rabûye ser piyan careke din karê xwe berdewam dikî û tenduristiya te siheta te jî gelekî baş e. Mala te ava. Ku tu bûyî mîvanê me. Amir bavê Nûrê hunermendê Kurd yê Çiyayê Kurmêç. Ez gelekî spasiya we dikim heyran. Ser çavê min.